Ez ê wevim Midyadê. Midyad hûn zanin yani erê bajar e, li binê bajar e. Lê em jê re dibêjin bajarok e, ser fermî ye. Em jê re dibêjin bajar. Bajarekî mezin e. Di vî bajarê mezin de hûn zanin ku qedexeya derketina derve jî îro ye. Ca zarokê me çi dikin nizanim gelo li malê wextê xwe çawa derbas dikin. Em Çi dikin ji bo zarokê xwe? Ka hûn jî bifikirin. Em çi dikin ji bo zarokê xwe di van rojên qedexeyê de ku hûn zanin ku sibê û du siba nava heftiyê de jî sînordarkirin ji bo wan heye. Saet yekî dertên heta saet çaran. Wekî din jî ji bo wan jî sînordarkirin heye. Ka em çi dikin gelo? Em herin ji malekê em hîn bibin. Xalis siba te bi xêr be. Li malekê ye Xalis. Zaroka jî ez dibînim. Xalis ya rast ez vê yekê meraq dikim. Do jî me bi hevdu re me hinek xeber da me nivisande bi hevdu re em wisa bêjin. Yanî di malê de gelo dê û bav heqeten wext vediqetînin an na ev yek? Heke wext veqetînin nizanim gelo kîja çi wext vediqetînin? Yan zarok bi têra xwe tenê bi têra xwe ew dileyzin? Dê û bav îşê wan zaf heye An çi ye rewş? Rewşa ku aniha mala ku tu li wê derê. Ew çawa eleqe û wek bêjin têkiliyê bi zarokê xwe re datînin? Kam ji we guhdarî bikin. Belê birêz Huseyîn Eker sibaha bi xêr bê bi rastî berî weşanê em piçikî hejî hej ber ku zelzele çêbû xwe teala selametiyê bidê dinyayê û bidê welatên me. Em hêvî dikin ku ti zelzele ti zerar negehe bi ti devera. Bi rastî wexta ku dest vê nexweşiyê kir yanî li welatê me hate xuyakirin gelek caran qedexa derketina dervê hate standin ev biryar hate standin lê belê weko bê dîsa ew biryar hate sistkirin dîsa welatîn derketin gora dilê xwe dîsa digerehan çûn vexwarin lê belê dîsa ev nexweşî zêde bû ji ber wê awa jî dîsa Ji bona ku tevdîr werin standin, derketina derve hate qedexekirin, nihakê welatî li malê xwe dimînin. Bi rastî piştî ku Wezîrên Tenduristiyê Birêz Fahrettin Koca got ku ev nexweşî nihakê hênohino kêm bê, piştî ve biryarê ku derketina derve hate qedexekirin, bi rastî ev jî. Bê zarok an jî malbat mal de ne dernakevine derva. Em nihakê li malekê ne, mala Abdurehîm Axtaş in, ew jî welatiyekî Midyadî ye, nihakê ew jî bi zarokê xwe re, bi rastî gelek zarokê we hene, ji ber wê awa jî wek ev nehakê mînak e bi tenê, gelek zarok hene. Gelo wextê xwe çawa derbas dikin, wext ve her du rojê ku qedexe ne wekî dijî saet yekê heta saet çara wê agahiya dine me. Birêz Axtaş hûn bi xêr hatine weşana me. Gelo hûn wextê xwe çawa derbas dikin ve her du rojê ku bê sebt û leh şemî yekşemê Û hûn bi zarokê xwe re çiqa wext derbas dikin, hûn çi dikin wexta ku sibehî hûn ji xew dirabin karin behsa bikin ji me re. Serçava hûn bi xêr hatin. Ê temaşevanê ku me dimeyîzênin ez hemû kes silav dikim. Ev rojê ku qisitlema di mal de mijin sebt û leh da. Ji me re zemanekî firseta em çewirmî em çewirmîşê firsetê dikin. Ji bo ku em zemanê xwe ji zarokay xwe re, ji aîla xwe re hem eğîtîma wan re, hem saliqa wan re, hem ji bo ku me em ê wekî dî zemanê me zehf yoxin em li derve ne, em wênakê ji zarokê xwe re dixine firset. Tiştkî gelkî em yanî em qisitlema xwe dixine firset. Em sibaha dirabin nimêja xwe dikin. Zarokê me dirabin em wan şiyar dikin, kêlîkê dindir û dest sporê ji xwe re dikin. Ez dibêjim dersê xwe ebayê ser canin dersê xwe dikevinê de. Em jî bi wan re kîtab mîta kîtaba dixwînin. Em em ji wan re diştexilin. Em behsa zemanê berê dikin. Em behsa pîrkê xwe, kalkê xwe dikin. Em behsa zemanê gund dikin. Em behsa va tişta zarokê xwe re dikin. Em hem Kultura xwe dine nîşankirin û hem jî em zarokê me zemanê dî zehf şikayet dikirin. Di va qisitlema de em hebkî firseta me çêdibe. Em dixwazin ku her kes va qurala uymuş bibe. Çimkî em gelek însan maxdûr dibin. Wextî em halo dewam bikin, ez ê bêjim dewlet qistexanesiya me niha mesela vêya ku em qurala uymuş dibin Midyadê, miletê Midyadê Miletkî kulturlî ya, bilînçlî ya, zane ya. Ji bo lo niha hebikî weqayê me duşmîş bûne, ji bo ku miletê me Midyadê qurala uymuş dibe. Tiştkî zaf xweş a ku halo em qurala uymuş dibin, însan medenî na, heqê însana keve heqê însana da, sosyal mesafa wa bê, îşte bêjim wextî qisleme çêdibin yek wa qurala uymuş bibe. Ev tiştkî xweşik a. Dîsa îhtiyaciyê me qisitlemeya ne yasaqa qisitlemeya. Îhtiyaç çêbê acîl tiştik lazim bê marketa firnê me vekirîne, qesab vekirîne, manav vekirîne. Em jî vê zemanê xwe bi xwe eqrebayê xwe re yanî bi mala xwe re derbas dikin. Em telefona dina dê û bavê xwe, didina ehlê xwe, didina xwediyê xwe, em bi dostê xwe, em yanî ji me re dibe weke dînlenmê. Yanî mulqasî jî em îsyan nekin, em nebê va qislema, em di mal de êsîr kirine filan. Halbikî zemanê dî me digoya ew ema em du rojan nav zarokê xwe mabana. Ma zeman ji ayla xwe re ayîmiş kiribana. Tabî kî di vê de însanê üreticî hene. Ji wan re naqedê, qisitleme dahî ji wan re naqedê. Gelek camêrê kedkar hene yê got çine îş, îşê wan mecbûrî dewam dike, qisitleme jî ji wan re ew îmkan hene dişuxulin. Îro belkî ew însan dixwazin ku îro li malê dînlenmiş bibin. Yê ku em di mal de ne jî hebikî em gazina dikin, em dibêjin çima Em ne li derve ne. Ya wextî em li derve ne jî em gazina dikin em bê ew me zemanê xwe ji aîla xwe re, ji zarokê xwe re, ji eğîtîma wan re, em urf û ededê wan re, kultura wan re em gerek em wa bielimênin. Eva ji me re ev firset e. Yani bi rastî wextê xwe xweş derbas kim war nelo yani wala hem ne hûn aciz bin hem zarok aciz nabin nelo zarokê we jî maşallah gelek in komik zarok heye. Xwedê bidê her kesî înşallah. Em zemanê xwe bi zarokê xwe re ayirmiş dikin. Kêfa zarokê me jî tê dibêje ya û bavê me ev du roj li malê li ba me dernakeve jî bêjim sebt û lehdê. Heqeten ew jî kêfxweş dibin heqê wan jî heye me re. Ji bo wilo em vê yanî vê siqintiyê siqintiyê em dezavantaj em çewirmîş em bixine çik ji xwe re firset a. Malî eva spas dikin. Em ê piçikî berê xwe dine keska we jî. Spas xweş. Ez ji Midyadê Silav û rêzê xwe ji bitûnê Midyadiyê bitûnê dinyayê re dişiyênim û û Xwedê Teala vê nexweşiyê rokê berî rokê ji nav însana rakê û em dibêjin yanî em qurala uymuş bibin wê çêtir zûtir derbas bê barê nexweşa sağlıkçiyê me wê zû sivik bê. Birêz Hüseyin Eker niha berê xwe dina keçika Birêz Ebdurehîm Axta jî ew jî Esma Nûr e ew jî xwendekarek e piçê pola heştas bawer dikim nero îsal. Çawa wextê xwe hûn derbas dikin hûn çawa li dersê xwe dişuxulin wekî dî hûn lîstik çawa ne hûn tî saet yekê heta saet çare hûn karin der jî kevin hûn karin behsa bikin ji we re. Erê wextê rojê rojê qisitlama nê ina em dike em ridar bin em dişine em dikevine canlı dersê xwe de rexê go canlı dersê me me Wa wexta jî em bavê min û ciyê em li malê ne zaten. Em bavê min bi zemanê berî bes dike ji me re. Em nizanîbûn berî wê neke çunkî bavê min û ciyê min şêwa hebûn, qisitleme nîbûn. Piştî ku qisitleme çêbûn bavê min û ciyê min li malê bûn û em hemik em me kîtaba dixwend û Me tişta me ji hev re digot. Niha bavê min tiştna negotibana ez nizanîbûm zemanê berê çilo ne. Bavê min û ciya min her dûk jî dibêjine me em jî em jî dihelmin. Yanî halo kêfa we jî tê gol bavê te diya te li mal in. Erê. Ew jî li malê ne carê dî em yanî wextê wan nîn bû. Belkî bi zorê wextê xwarinê de em hevdu bibînin. Bavê min û ciya min jî zû bavê min zû derdiket. Vêca em zanin çi ya şemîş kirine. Vêca wextê wextê me jî dimêne em kîtabê dixwînin. Çunkî berî vê nakê em li mekteba bûn bêhtir me kîtaba dixwend. Niha Îşte em nikarin biherine mektebê. Me bêriya mektebê kiriya. İnşallah nexweşî wê xilas bibe gine mektebê xwe. Erê. Malî ava bi spas Ji bon dikim gura bijî. erê. Ji bon wênekê em zaten qurala wê miş dikin. Çunki zerara wê jî li me ya. İnşallah. Baş e ser xêr malî ava. Birêz Huseyîn Eker îro em li mala Birêz Ebdurehîm Axtaş bûn ew jî welatîkî Midyadê ye bi rastî nihakê bi zarokê xwe re demê xweş derbas dikin dilîyizin pirtûka dixwînin wekî dî Tev dilmêj dikin, tev de wek bi çand û kulturê berê jev re dibêjin em bê saeta we xweş bê û înşallah ev nexweşî kêlikê berê kêlikê xilas bê û jiyana me dîsa weke berê bidome dîsa em gotinê dine navendê birêz Huseyîn Eker. Dawiya heftê dewam dike temaşevanê ja jî Xalis destpêkê de got erdhejek çêbûye jî li wê agahiyan ez temaşe dikim. AFADê daxuyaniyekî da saet neh û sî û heftan da navenda wê Elezîzê 5.3 erdhejek qewimiye. Ev erdhêj li Meletê, dîsa li ji xwe li Elezîzê, li Diyarbekirê, li Mêrdînê, li Midyadê, li Batmanê, li Sêrtê wan bajarên derdora Elezîzê jî hatiye hîskirinê. Halê hezir agahî hewqas in. Di saetên pêşiya me de jî em ê hûrgiliyan jî bawer dikim em ê hûrgiliyan jî em ê hîn bibin. Ez ê ji we re parve bikim her ke hûrgilî werin bikevin destê me. Halê hezir 5.3 li Elezîzê navenda wê Elezîzê erdhejek qewimiye û li gelek deveran jî hatiye hîskirinê. Rebê em bêjin beriya em bêjin berê tofana dibigirî. Ji ber ku Elezîz hê nû ji bobelatekî derket. Hêja nû birîn têne pêçandinê. Înşallah wê tiştekî dernekeve çikî erdhêjê 5.3 ji ber ku erdhêja ya beriya niha jî tesîrek jî dabû xêniyên ku yên xisar dîtî. Hêvî dikim ew ê tiştek çênebe. Agahî were ez ê ji we re parve bikim roj roj bi roj dem bi dem ez ê ji we re parve bikim. Ez ê berê.